سلااو ڕێز هەواڵ دۆستن هێژە سێویدارم هەم باش بن. برادرێکی پرسی بوو گەمرۆڤ چاوە فێسبوک گوتنێ نویسێ قالن دکێ ji bo berçava baş xuya be. Benî em dest pê bikin ez ê bêjim ki ev taybetmendî bez di koman de heye, di grûpê Facebook de, ne gil her derê. Mînak ez li vir nikarim gotinê qalin bikim. Ez li malpera wek malpera bêje mînak ez dîsê nikarim nivîsê qalin bikim. Bes li grûpa yan jî li koma wek koma zimanê Kurdî. Ev kom e, heger li vir dim tu bibînî ev nîşan derdikeve. Ev nîşan gi derket dizanê gilvêdekê tu karî gotinê qalin bike. Mînak Silav Kurdistan. Ji bo tu gotinê qalin bike divê tu gotinê şîn bike. Êm ez gotin kes bixwazim şîn bikim, ez di carî lê dim bi mişka xwe, mişka komûter mouse bi ingilîzî, ez di carî lê dim şîn divê. Gişîn bû tu dibînî ev derdikeve. B wate bold bi ingilîzî, bold yani qalin û I wate italic ew jî yanî xwar. Em karin her du bikin, em karin hem xwar bikin hem qalin bikin, yan jî heger min bivê bes qalin. û riya din jî ew e mişîn kir ez li ser kîbordê agmero li ser nivîsînê nizana vê çi Kurdî rastî bibûrin. Dugma kontrol li gel B. Kontrol li gel B. Eger ez lê dim tu bibînê ki çû qalin bûnaye. Dîsê kontrol B qalin dibe. Kontrol li kîbordê li destê çepê li binî ya herî qorziyê. Ew kontrol e. Li ser nivîsandinê CTRL di zimanê komûterê cîhanî dizbarim. CTRL wate kontrol. Baş. Îca heger me tişkilî bizin Silav Kurdistan tu dibînî dîsê qalin de. Heger ez bixwazim wêna vegerînim wek berê ez ê şîn bikim û kontrol B dîsê çaxê de re şîn bûnaye bes Kurdistan qalin de. Ez hêvîdarim ev rûnak be û spas.